Li Stenbolê rêwresma cenazeyê dayika Şemiyê Emîne Ocak birêve diçe. Emer Sönmez li wê derê gel me ye. Emer sebaret bi birêveçûyîna vê rêwresmê ya dayika Şemiyê Emîne Ocak zanyariyan te bide me. Kerem bike. Belê dem baş Sîma, yek ji navên sembol ên dayika Şemiyê Emîne Ocak doh di 89 saliya xwe de koça dawî kir. Emîne Ocak yek ji wan pêşengên dayikên Şemiyê bû ku di 27 Gulana 1995 an de ji bo kurê xwe yê ku ji aliyê dewletê ve hatibû hindakirin ji bo kurê xwe yê Hesen Ocak ku derketibû meydana Galatasarayê ku meydana ku em lênin li Beyoğluyê li vê derê ew çalakiya bêîtaatiya sivîl dabû destpêkirin û daxwaz ji dewletê kiribû ku kurê wî yê winda û her wiha hemû kur û zarok û hevjînên ku ji aliyê dewletê ve hatine windakirin ew bêne dîtin û her wiha failê wan, kiryarê wan jî bêne darizandin. Dayika Emîne Ocak beriya mehekî krîza dil derbas kiribû û doh jî di 89 saliya xwe de koça dawî kir. Ji bo dayika Emîne Ocak jî beriya saetekî, saet dehan da li meydana Galatasarayê li vê derê bernameya bîranînê, merasîma bîranînê hat lidarxistin derdora saetekê ajot ev bîranîn. Dayika Şemiyê Emîne Ocak bi çepik û tilîliyan hate pêşwazîkirin û her wiha bi çepik û tilîliyan jî ji bo Cemxaneya Gaziyê hate oxirkirin. Wê saet çaran da li Cemxaneya Gaziyê wê merasîma cinazeyê jî bê lidarxistin. Piştre jî li goristana Gaziyê wê bê binaxkirin. Niha li gel min yek ji rêveberên IHD Komeleya Mafên Mirovan IHD Bilal Yildiz heye. Bilal em bêjin serê we jî sax be li vê derê we merasîm lidarxist. Girîngiya dayika Emîne Ocak ji bo dayikên Şemiyê çi bû gelo? Zor spas dikim. Bi rastî ez pir xemgîn im ji ber wê yekê ez baş nikarim gotinê xwe jî berhev bikim. Dayika Emîne Ocak dayikeke zor zor hêja bû. Ev têkoşîn bi saya serê wê dest pê kir û ev 30 salî li vê qadê gavadin te jî behs kir. Li vê qadê li ber xwe da ji bo kurê xwe yê windayê Hesan Ocak dengê xwe bilind kir. Hemû dayik li gel wê kom bûn û îro me dîsa li vê derê li vê qadê me Ew oxir kir. Em jê re ez dikarim vê bibêjim, em soz didin. Bila çavê wê li paş nemîne, em soz didin, em ê têkoşîna wê berdewam bikin. Wek Komeleya Mafê Mirova spasiya we jî dikim wek Rûdav hûn her hebin. Zor spas careke din serê we sax be em bêjin li vê derê qelebalixiyekî gelekî zêde bû parlamenterê berê yê HDP'ê Musa Piroğlu jî li gel me ka belkî em li gel Musa hocam başınız sağ olsun. Serê we sax be kek Musa em di weşana zindî de ne. Û ji bo dayika Emînê merasîma cenazeya wê bi hûn dixwazin çi bibin bibêjin? Îro dîrokeke ji me xatir xwest û bi tekoşîna xwe ku li cihê ku dest pê kiribû li vê derê xatir ji me xwest û di tekoşîna xwe de serkeftî bû. Di vî şerî de berdêlên giran hatin dayîn. Bo dîtina wendahî, tekoşîna dîtina wendahiyan û darizandina berpirsan divê kes dest jê bernede. Bira bê zanîn ku eger hêzên dewletê hinek kesan desteser dikin û wan di bin desteserkiriyê de wenda dikin, bila hemû kes bizanibe ku yanî azadiya ti kesî nîne û ewlehiya canê tu kesî nîne. Ji tekoşîna dayikên Şemiyê ya dîtina wendahiya yek ji berçerxanê mezin ê tekoşîna demokrasiyê û azadiyê ye. Divê hemû kes vê yekê qebûl bike heta wendahiyên me bê dîtin û yên berpirs û neyên darizandin tekoşîn bi dawî nabe. Niha bi hevkarê min Faruk Uysal nîşanê wê bide. Ev meydan meydana Galatasarayê ji sala 2016 vir ve ji aliyê hêzên ewlekariya Tirkiyê ve Stenbolê ve hatibû dorpêçkirin. Lê îro ji bo merasîma bîranîna dayika Emîne Ocak ev meydan hate vekirin. Bi sedan kes di vê derê bûn. Niha kî beşdar bûn Sîma? Endama Şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê Pervîn Buldan beşdar bû. Ew wê derê gotareke pêşkêş kir. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan, her wiha parlamenterê CHP'ê yê Amedê Sezgîn Tanrikulu, serokbajarê CHP'ê Ozgur Çelîk li vê derê beşdar bû. Hejmareke parlamenter li vê derê beşdar bûn. Serok û nûnerên Saziyên civaka sivîl li vê derê beşdar bûn. Parlamenterên MEP'ê li vê derê beşdar bûn. Dayikên Şemiyê, malbatên ku. Kes û karê wan windan in ew li vê derê beşdar bûn. Merasîmeke bi rastî jî gelekî hesas û hestiyar bû em dikarin bêjin ku zarokên Emîne Ocak li vê derê axivîn. Heta kurê wê dawiyê de jî bi zazakî jî axivî. Lewra Emîne Ocak malbateke ji Dêrsimê bûn. Ew di 1936 an de li Dêrsimê ji dayik bûbû. Piştî salekî jî ji xwe ew cenosîta Dêrsimê dest pê kiribû. Piştre jî ew koçê Stenbolê kiribûn. Lê di 15 Gulana 1995 an de Kurê dayika Emîne Ocak, Hesen Ocak ku di 30 salî bû, mamoste bû, ew ji aliyê dewletê ve hatibû hindakirin, piştre hatibû kuştin. Cinazeyê Hesen Ocak jî piştre li goristana Beykozê, li goristana bêkesan hatibû dîtin. Piştre dayika Emîne Ocak jî li vî meydana ku em dênin gelekî sembolîk e ji bo bîranîn û hafizeya Têkoşîna Kurdan jî gelekî gelekî girîng e. Li vî meydanî yekem çalakiya xwe di 27 Gulana 1995 an de dabû destpêkirin. Piştre jî bi dehan, bi sedan dayik beşdar bûbûn û bûbû sembol wek dayikên Şemiyê dî hatibû binavkirin ku li cîhanê jî li ser rûyê cîhanê yek ji çalakiyên biîtaatiya herî sivîl a herî dirêj e ku ev 30 sal in ku êdî 30 saliya xwe temam kir berdewam dike. Niha wekî ku me got îro jî saet çaran de wê li Cemxaneya Gaziyê wê merasîma cinazeyê wê nimêja cinazeyê li wê derê jî wê ayînekî bê kirin. Piştre jî dayika Emîne Ocak ji goristana Gaziyê li kêleka kurê xwe Hesen Ocak û her wiha li kêleka hevjîna xwe wê bê binaxkirin. Spas dikim. Emer Sönmez, nûçeger Rûdaw li Stenbolê li gel me bû.